Eger nûke li dîwanekê de ez bêjim ez yê çûyme malekê û ew mal kevîte du welata de. Nîveka malê Belcîka, nîva dî jî Holanda. Dê bêjin manê Warvîn dîn bû. Ev e çi dibêjît? Bajêrek heye, ev bajêr hene di nava sinorê Belcîka û Holanda. Bi tiriya bazar û malên wan bûyne du parçe. Gelek baş e em ê tatîn pisyar kên maleka heye 202 cerasêt heyên dergehîya man hêsa nîvê ra mala wê bûye du parçe. Ca em neçara zêne vî bajarî em mecbûr me pisyar kir. Tiştê ji xira ciyawaztir bo min ew bû min malek dît ew mal du ceras hebûn. Meteleka hey dibêjin tu It Holanda da dê bijikî û li Belçîka de dibîje elhemdulillah. Eger tu ji Holanda bêya mala wî cerasa wî lê bidey, ev e dizanit ev e cerasa Holandan bû. Cîranên tu yê Holandî bûn. Eger tu ji layê Belçîka bê û cerasa wî lê bidey, ew dizanîtin ev cerasa cîranê te me yên Belçîka ne. Ku ev e jiyana xwe di welata de dibûrin nîveka mala wî ya li Holanda da nîva dî ya Belçîka da. Ev bajarê henê taybet ev mal e. Min sosyal medyayê kenalên gelekîn cîhanî dîtin ku qesta vê malê dikir. Me got ev weke kenalê me jî li vî bajarî hazir bîtin da ku bînerê me jî ciyawaziya vî welatî an ku vî bajarî bibînin. Nûkeyê dibêjin ev ê xêr e pê dixwe vekirîn. Ez qurban ba bêjim ez kurî. Navê vî bajarî gelekî bi zehmet e. Bêjinê bê bêrle hirtux bêrle naso. Bêr le hirtux, bêr le naso. Nûke ev e Holanda ye, ev e Belcîka ye. Hê saniyekî bi xwe çima du dewlet e. Gelek baş e. Ev bajêrê henê ji wan bajêra bû ku hindî min dîtî nûke ez ez kes çi erdedarî nim. Gelek baş e, gelek baş e. Ev cihê henê, ev bajêrê henê. Hindî min dîtî, min di kenala de dîtiye, min sosyal medyayê de dîtiye, min xewn bû ez bême van ciha. Ev e nûke hîn dibînin em ê di navbeyra du welatan de ev e Holanda, ev e Belcîka. Bo nimûne ev e yek ji wan malan e heke tu bibînî pirteka mala wî ya xaniyê wî ya ketiye Belcîka de û pirtadî jî her wesa ketiye Holanda de. Ev bajarê henê bajarekê yê geşt û guzarê ye. Xelê gelek qesta van cihan dikin ji ber ku sinoreke gelekî ciwanê heye. Her wesa carekî ji cara ez çûyme sinorê Almanya, Belcîka û Holanda de. Cihê tu savê ku gelek xelek qest kenê Belcîkî û Holandî ştî xanekî wisa yê ciwan ku ramana Silavet Xwedê ser bin Îsa eleyhîsselam ramana wek maleka wan dikin, kulturekê wan û şêwazê şêwazê bûna Îsayê silavet Xwedê li ser bin gelek ciwan e hîn dibîne. Em gencên Kurda eger em bideyne dilê xwe bi rastî hem rêncberîn û şûl û karê me gelek berketîne. Lê rastî divêt mirov xemê jî bixwe. Bo nimûne hinde genc li vê rê hene 16 bo 17 demjimêra kar dikin. Ev e jî bo hindên zivrîtin ku ev kabiraya gelekî rêncber e. Berlîn ji wan bajêrên gelek gelek xapsa ye û hind xapsa ye yanî em mecbûr bin siyarî em nêzîkî 20 deqa ji vê rê dî rawestînîn da ku park nînin park nînin û ca û û tiştekî dî li vê rê ciyawaz min ê dîtî. Bo nimûne cadekê dê çêken dê çêken cadekê dê çêken bo nimûne belediya vê rê Saleka dî were nefsî cadî nefsî du metre du metre yê bi sala pê ve sala. Salekî bi du metre ve. Me li Almanya gelek pê xweş e, em kurd in, her çar parça, her kurdekê bêhna kurdîniyê jê bîtin û kurd bît, em dê qeskeynê evroke bernameyê le dora we hemî dê xwe têda bînin. Şol baş e. Ayla min Erefato! Ez gorî bim. Erefat di nava sentromê Berlînê de xwaringehek vekiriye û xwarinê wî çi ne da biçine devî. Erefato! Çawarî birako? Ez qurbana serê te bim Erefat. Ya walla tu keyfxweş î. Tu dilê min be dinyayê. Bê me cem te. Werin biçin werin. Tu li wêrê be tu li wêrê be tu li wêrê be. Ey çi me wêrê. Sorry bror. Ha? Sorry. Xizim çawan î xizim? Xêratî xezûr. Gelek baş e. Tu ji Bakurî me ne Erefat? Ji Bakurê Kurdistanê. Lê xêzana wî ji Başûr e. Belê. Ey maşallah ey maşallah. Gelek baş e. Ka Erzurum, ka Amedî. Ya çend xweş e wêrê. Gelek Ka Berlîn. Tu xwedê Berlîn xweş e. Berlîn gelek xweş e. Xweş e lê Ez hez Berlînê dikim. Bes ama ne wek Kurdistanê ye. Kurdistan tiştek din e. Wallah Kurdistan tiştekî dî ye. Ka Duhok me ne? Çi Amediyê? Amediyê çi me? Mala min li wir e. Mala e wallah. Kaniya mala. Kaniya mala. Mala min kaniya mala. Rastî? Erê. Te mal li Amediyê ye? Mala min a Bakur li Tekmanê ye, Başûr li Kaniya Mala ye. Kaniya Mala. Erê. Tu şehrazayê cihêt xweş diyarî ha, cihêt xweş diyarî. Gelek baş e. Birayê min. Erefat tu çawan î? Ez spas dikim. Ez müşteriyê xwe çêkim. Yalla yalla. Alman e? Bitte Alman e. Salat alles? Ja. Sehr gerne. Zum hier oder zum mitnehmen bitte? Mitnehmen. Sehr gerne. Vietnam çi ye? Tu gel xwe dibî an li vir dixwî. Aha. Vietnam, Vietnam. Erê dibî bi Vietnam outside on very yani Zum mitnehmen. Yani li gel xwe dibe malê. Ha Vietnam, Vietnam. Erefa şûl verê baş e ne baş e? Mala Xwedê ava. Koronayê da xirab bû. Ji ber korona şûr gelek xirab e. Bes mişteriyê me ê her dinya xirab e me bi tenê nahêlin. Hej me dikin e. Hej rûkeniya me, xizmeta me, dilpakiya me. Kurdit me li Berlînê da te gelek nexweşî dîtin heta tu te tu xweşiya bibînî. Me li ber xwe da. Rojê nexweş me li ber xwe da. Tu carî me dest ji jiyanê berneda. Her tim jiyan xweş e. Rojê nexweş bî çira mirov ji bîr. Erê wesa wesa çi ne. Hema mirovê bêwefa bît bêwefa ne. Dayika min ez ji vir biriya we silavên germ ji bo dayika xwe dişînim. Destê dayika xwe maçî dikim. Erzurumê nika. Erzurum Tekmanê. Hatikê tu çawa ye ez qurban. Heblawkê te ez gorî ha. Destê dayika xwe maçî dikim û destê bavê xwe dengbêj Zîkîfê Qado maçî dikim. Xerîbiyê çi nîşa te da? Xerîbiyê? Ma ne mirov çi unîversîta dixwîne ne ji bo ku bigihîje merheleyekê. Xerîbî bo min unîversîte bû û miletên xerîb jî hemû ji bo min wek prefesor bûn. Her kesî ez tiştek elimî. Mamosta bû. Erê mamoste bû. Her însan. Ca te însanê baş dît, te Min baş dît, xerab dît. Min tiştekî însanê baş neyê xerab nînin. Ê nezan hene. Xerabî ji nezaniyê tê. Ez wisa yanî însanê. Xişîm. E xişîm. E. Hemû însan însan in, me ne em wek hev in. Ew ê xerabiyê dikin ji ber nezaniyê dikin. Ji ber nezaniyê. Hek ku bizanibin nakin çimkî xweşî gelek xweş e. Çimkû hind hind kirê de. Gelek baş e. We çi xwarin heye li vir? Xwedê me gelek tişt heye. Me doner heye. Em ku derê ne? Em ku derê ne? Em nika li Berlîn Charlottenburg Kantstraße reqem 38. Bistro by Ali. Xir adresî te bû? Erê wella. Gelekî dirêj e ve gelekî dirêj e. Ez bes vê rakevim. Kantstraße 38. Gelek baş e. Bay Alî. Xwaringeha we ya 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 çawa we çi lê heye difiroşin? Dönera adî ya goştê çêla. Çêla. Dönera mirîşk û mirîşkê sorkirî û zad. Me hevalê me zadê gelek xweş çê dike. Me wela xwe birinc û ji birincê şorbê. Çend ez ê ji vê xerîb bûm çend. Şîrînayiyeke kurdewariyê. Kurdistanê. Li Amedê ev gelek tê hezkirin. Amedê û Kurdistanê li Hewlêrê jî xweş çê dike. Li Hewlêrê. Li Remezanê de ev pir hene. Ne wisa? Gelek xweş e beca ne dev qelayê. Tu çawa qelayê? Ez çûme hemû erda bes li Amedê zanî çawa ye li ber pencereyê de tu bixwî. Germ e. Heta te xwar dê were pirsyar kê bij te çend xwarin. Ev e gelek ya niza ciyawaz e. Hijîrê dihişkin û hinara mûyîjin û niza çi ye gîzin û ev e. Eva şîrnaya şîrê. Ka tu bê tu tu vê bigire. Şîr û birinc. Erê gelek xweş e. Piştî zehf tê xwarin eva. Ceme mihelebiye ye. Eva xwarina rojiyê rojiyê piştî fitarê tê xwarin. Ya ya Remezanê ye. Ya Remezanê. Xweş e. Heku têr be baştir be. Piştî zehf tê xwarin. Piştî zadî tê xwarin. Walla. Ya bo birê min Xwedê em em çi baş wala nizanin em. Çawa nizanin bira. Me dinya nedîte bira. Bes gel eştî me Helebî ye bes dinkê tu yê birincî ne gelek qutay ne hît. Însan in Helebî çi ke. Ev çi ye? Ew jî wek wê, ew jî şîrine piştî zade. Gelek tiştê de hene. Hemû fêqî hene, gûz heye, hêcîr e, henar e, mewîj tê de heye. Xweş e, xweş e. Ne wisa? Hunermend bi rastî herek ji layê xwe hunerekî ciwan pêşkêş diket. Lê bi rastî jî hindek hunermend hene bi rastî navekî ciwan û karekî ciwan û hunerekî ciwan yê pêşkêş kirî. Hozan Aydin kes nîne gulê nebûy, gul dengî wî nebûy û em hemî gelek hez dengî wî dikeyn. Hozan Aydin kes nîne gulê nebûy, gul dengî wî nebûy û em hemî gelek hez dengî wî dikeyn. Em çû hûn me got em kengî biçin çavpêkeftinê digel Hozan Aydinê bikeyn. Min û Erefat xudanê vê restorantê çunke ew jî bi rastî ji Bakur e ew jî ji Bakur e me viya em wan bibînîn. Roja paştir spêdê seharê em ser wan hilbûyn hîn zanin çi çêkiribû. Ne Erefat ne gelek ne gelek Erefat. Bes tu mêvan ye. Ne ne mêvan. Nanê gijnîş û tehîna Amêdiyê me li wêrê xwar. Ay li min. Dê gelek ya xweş bît em li dîwana hunermendê mezin Hozan Aydin birîn nexarê û pitir deng û basê tu jî bizanîn. Lema befrava jî nexweş e. Ne wisa. Ne mîna me ye nizam ta tema wê. Berfa Serhedê tu karî me bigirê bixwî. Erê ya va nikarî. Dilê me naçitî. Erê. Te niza dilê me naçitî erê walla. Em ê em ê herîn Hozan Aydin bibînîn. Erê anka Hunermendekê mezin, hunermendekê dengxweş. Bi rastî jî ez ji dengê wî gelek hez dikim. Vê dimayê berhemekî nû jî anî. Ozan Aydin berhema xwe ya nû derxistiye, beriya niha mehekî derxist. Anka jî li benda me ye, nêvanê me îro em pê serbilind in û kêfxweş in û bi kelecan in. Yala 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 ya Xwedê ya Allah spêde baş. Em ê em ê hindek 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 werziş bikin werziş bikin werziş. Ez nacemidim tu cemidiyê welleh. Ya pîremêrîn. Amêdiyê çawa ye? Kaniya mala çawa ye? Erê zanî tu ew ew zavayê me. Navê vî çi ye navê mamoyê? Silav û rêz, silav û rêz. Çanê baş e. Qurbana te bim. Cem me Kurda sê sê maç e wane? Baş ser çawa ser ser em dixwe. Rewşa te çawa ye? Başim spas abim. Çi keyfa min hat îro min mamosta dît ha? Ya îro heş ku dinya hemû ya min. Bi rastî jî pîroz bît berhemê te. Spas. Berhem baş bû. Xwedê bereketê di emrê we ke. Her hebin kar û barê we de serkeftin. Ya wallah em ji Kurdistanê hatine em hunermendên mekteb bibînin bi rastî serê me bilind e bi rastî jî em gelek dilxweş în. Em jî di saya we de rêya we de digihêjin Kurdistanê. Ev jî ev jî tiştekî bi qîmet e gelek. Em dil dîwana mamostayê rîn în û dîwana wî û hunerê wî yê ciwan bi rastî jî hîn jê têr nabin ha. Hîn jê têr nabin. Ez strana dayê min gelek hez kir. He rastî jî. Lê ema çend rojên yani sê çar rojeka hafte nav YouTube'ê de bi rastî jî guhdarên baş hebûn. Min bawer nedikir. Bi rastî jî hunermendê me wekî mamosta yani dema stranekî du stran tînin xwarê zî guhdar dibû. Bi rastî jî hez ji gelek hene. Yani pirsgirêkên di warê teknîkî de bêguman hinek pirsgirêkên me hene em bêne wek alemê Li ser dîgîtal em bênê platformên dîgîtal wek alemê zû zû nagihêjin gelê me. Ji ber ku Kurdistanê li gelê me li Kurdistan her kes ne xweyî wê derfetê ye. Bîra te berhemê te tê destpêkê kasêt bû. Erê rast e. Kasêt bû ne? Rast e. Kerem kin taştiya min dê. Mamosta kerem ke. Saet çend tişt tê dixwînîn? Na na wexta taştê ji bo min jî ez dereng. Em bijin têştê em bijin taştê. Em dê taştê he taştê ez dereng radizêm û zû radibim. Û tu bi xwe li Berlîn dimînî. Erê li Berlîn dimînim. Berlîn nema jiyana piçekî tu zehmet nîne mamosta? Wala ji bo min ne zehmet e ez ji Berlînê hez dikim ji ber ku. Erefat Xudanê malê were serê dîwanê. Ev e têşteka Kurdiya ciwan wekî tişt teşta wanê ye. Erê ne erê. Ev Jojê Berêsîlê ye. Te ev jojê ji Berêsîlê ne? Tu Berêsîlê? Jojê Berêsîlê. Omêdiyê ne û penîr jê Berêsîlê were ye erê. Û mirabo jê Omêdiyê ye. Vê penîrî çend zehmet a dîtî heta gehiştî. Wana erê wala. Û qeymaq jî ya Dihukê ye. Û tehîn. Tehîn jê Omêdiyê ye. Tehîn vê jê Amêdiyê bî. Mamosta li Amêdiyê tehîn heye ev tehîna henê gelek berniyas e. Tehînek gelek xweş e bi rastî jî. Yani li Amedê tiştek cida Yani mixabe ez nebû nesîb. Ez neçûm Başûrê Kurdistan. Yani Başûr jî, Rojhilat jî, Rojava nebû nesîb. Ez neçûm. İnşallah Xwedê rizqê te bike. İnşallah bibe nesîb. Te dîtiye tu xizmetê bikey 40 50 sala û te berhem neyê ku du hebin û te stran gelek hebin ji bilî berhema te klîp nebin. Ay mala min mamosta bo ev çi mesele? Min gelek cara gotiye klîp çawa zanî ji bo min klîpekî her klîpeke fîlmeke sînema ye. Ji ber ku divê naveroka stranê yani em bin hunera ku ez diafirînim naveroka wê hunerê û bi dîmenan hev temam bike. Yani girêdayî bê Lê girêdayî lê lê hev temam bike. Stranê min ez behsa Kurdistanê dikim. Ez behsa yani hemû stranê min tiştên ku li jiyana min bandor kirine rastiya min e, rastiya jiyana min e. Qewimiyên ku bi ser civaka me de bi ser min de hatine ew bûne Stran bûne berhem û derketine. Wisa ne. Îja divê ez li ser wê axê bim. Ew dîmenên ku ez bikarim min naverokê de temam bikim. Çiyayên Kurdistanê bikin, çiyayekî Elmana bi derkeve nabe. E yanî nabe. Yanî di warê ewkê de bêguman ez di warê teknîkê de ji hinekî serê xwe dişînim wan tiştan re. Ez mijûl im bi teknîkê re. Piçekî ji teknîkê jî fêm dikim. Divê bi awayekî xwezayî, rasterast Resen divê ez li ser wê axê bim. Erê, lê divê ez li ser wê axê bim. Berhemê te vê dimayê ke bi rastî jî ke muzîk û mix mix û mastering gelek gelek baş bû, deng gelek baş bû. Ev berheme li Ewropa van muzîkjena bi sanayî min dest xwe ve tînin yan jî zehmetî dibe mamosta. Ya wellahî bêguman zehmet e hela yanî min herdem gotiye em bênê ji bo hunermendekî afirandina hunerê tiştekî ne zehmet e. Yanî ji ber ku tu dilê xwe, hestê xwe, mêjiyê xwe bi hev re yî, ew ji wir derdikeve. Yanî berhem ji wir tên, huner ji wir derdikeve. Lê ji bo ku tu em bênê pêşkêş bikî ne, bigihînî nava gel. Yanî ne ku em nikarin biafirînin, heye em diafirînin. Me her tim gotiye. E lê pere pê divê, ji bo ku em çêkin pere pê divê. Modela belaşiyê nemaye. Na na ji ber ku yanî ji bo me, ji bêjim ya. Yanî bêhtirî bawereke em bênê emrê min niha 60 e. Ji 60 saliya xwe. 35 e. Spas. 35 e. Bêhtir 50 sal me daye strana. Ji ber ku ez û dilê xwe ne, hestê xwe ne, mêjiyê xwe ne. Ji bo vî pere hewce nake. Pere ji bo min e. Ji bo ku bigihînim, bigihînim te wek guhdarvanekê bo bigihînim nava gel ji bo wî pere lazim e. Mamosta vê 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 xerîbiyê çi bi serê me înin? Erê walla xerîbiyê gelek tişt bi serê me anî. Hûn dibên îna em dibên anî. Gelek tişt bi serê me anî. Anî. Anî Em erê. dijin serê me îna. Ji nava em bênê qewman ev tişt nîşan da. Tu ji civakê qut bûyî, ji malbatê qut bûyî, xwişk û bira qut bûyî, ji dê û bav qut bûyî ne. Ev tişt nîşan da. Gotinên te yên devera Badînan û Soran. Te gotî Tehsîn Tahê em fêrî fêrî gotinê te dikirin wî çaxê çawa bû? Rehma Xwedê li hemû miriyên me be û li mamoste Tehsîn Taha be xwedî hunera nemir. Ya bêguman Yanî me heya wê çaxê em bênê me baş nizanibû bi rastî li başûr axivt yanî çawa diaxivin bi çi şekilê de gotinên wan çawa ne wek behdênî çawa diaxivin erê wek îna wek anî ne gelek tişt. Pastoranê birên hêna. Ne? Hêna mana hêna bû. Îna bû. Mana erê. Tu bînî? Lê zimanê me Bi rastî zimanekî dewlemend e. Kurdî zimanekî dewlemend e, zimanê çandê ye, zimanê wêjeyê ye. Lewma jî di nava xwe de hema meriv bikaribe ji diyalektên sê diyalektên mezin wek kurmancî, soranî û zazakî wekî din jî hewremanî, goranî, loranî ne ev devokên piçûk. Bi rastî em xweyî zimaneke Xweyî çandeke hem zimanekî dewlemend hem çandekî dewlemend in. Ew jî dewlemendiya me ye. Li Kurdistanê hîn zanin ku taxê pîşangahê ye an ku kirîn û firotina trombêla. Bi rastî ew kar gelekî bi zehmet e çunke li vê rê bo nimûneke tu wî karî bikey pareke mezin çi te di vî şolî de divêtin tu bo nimûne siyarên destî di wê bikirî da ku tu bi şêyek karê xwe an ku rêveberiya karê xwe bikey. Kirîtin û firotina trombêla gelek arîşeka mezin e, deyn li ser, qist li ser. Kurdê me li vê rê dema trombêla dikirin gelek arîşe jî ji bo çêdibin. Bo nimûne deyê kirê deyn li ser. Li vê çunke trombêl hemî bi deyn in. Kurdekê me ku bi rastî jî. Ewî gelek xizmeta wan kurda kiriye, ev kurdê çine defî trombêla gelek erzan difiroşte wana. Em dê vê pisyarê ji vî biraderê me yê kurd, xudanê pîşangaheka trombêla li Almanya. Bira we sibex tê de heye yan ne? Sibex tê de heye yan ne? Çawan î bira? Kak Latîf çûnî? Baş î bira? Kak Latîf yanî? Belê. Gelek baş e. Kak Latîf debê min fêrî soranî bikey. Bila serçawa. Serçawa na gelek asan e. Min tu fêrî badînî yekem. Ez bi reşî dizanim badînî. Zanî badînî? Ez badînî bi reşî dizanim. Hesîdiyê bi te dibem. Hesîdiyê pê dibem ez bexîlim bira. Na na na. Ez tu ji fêrî bî soranî fêrî soranî nekin. Bexwa soranî zor xweş e. E bila be emeş emeş ez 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 hez kama badîniyê. Ez zanî ke telefoneke me li Kurdistan alê ew ji me dawet kirdi wele dirê bazine. Son dilim pê xweş debî. Ti kan eynî ser kateka daxil bike paşa pence binê ve 18. Çi ale? Gelek baş e. Çûnî hewala? Ser serî min ser çawan. Xerîbî xweş e. Kebrê xweş e xweş niye teban xweş niye. Xerîbî xweş niye. Xelkî çûn dirê tu Hewlêr yan Silêmanî yanî? Em xelkî Hewlêr. Hewlêr. Hewlêr berê. Qurbanê ew qela û şêlim û li ser cade bixwin çend xweş e tu xwe. Hewlêr şarî hemû man. Kebabî Yasîn heye li wê. Taban heye. Û tirşî Hewlêr xweş e. Tirşî Hewlêr û çi xweş e. Mastî Hewlêr. Mastî Hewlêr. Qurban ez bim. Ay maşallah. Benavbang bû mastî Hewlêr berê. Tu her carek çend car. Ew zor bi zorî Silêmanîkan pê man dirin mastî Hewlêr ew ji bizan. Ay zor. Talîqa. Talîqa. Ya. Baba mastî Duhok. Aha. Mastî ême baba. Katî ku pêyan digotin Hewlêr bi mast meşhûr bû. Yanî mastî Hewlêr ewende xweş bû. Yanî bi Hewlêriyekan bi mast meşhûr bûn. Hewlêr le Parîs xweştir e, be xwe le Berlîn xweştir e. Ne wek ku me leqê alêna, îna ve rastî ye. Takîd ba, takîd ba Hewlêr şariş xweş e. Gelek baş e. Tu kak Letîf tu le le Berlîn zor berniyasî bo kirîn û firotinî trombêlekan. Îşî trombêlekan lêre soranîkan baş e. Belê na taybet. Bije bismillah, bije bismillah, bije bismillah. Îşî trombêlekan lêre zor mişkileyî dirust debîn bo xelk, bo nimûne fehsî li ser niye, bo nimûne gerentî li ser niye, deyn li ser e, qist li ser e, nazanim çi. Îşî êwe çûn e lêre? Na, lêre lêre bawer nakim ew seyarane ke qîstiyan li ser bê. Çunka her kesek seyarê xwe ke difiroşê qîstî li ser bê natanê brîfekey brîfî bidate kabray, brîfekey li bankî demînê eger qîstî li ser bî. Îlla ew katane ditwanî seyarey bifiroşî ke qîstekanî xoy hemûy dawî. Yaxud biçî bidate bank parekan. Lêre zor wek lay xweman nî. Lêre zor asan e. To seyara çê seyareke difiroşî ba bîfiroşî. Bes lew katî doçî bi navî deka polîs hemû dû li ser kompîterî temaşe dekatê. Dezanî qîstî tewîl nabî. Neke tu biçî bo nimûne bi xwe seyareka 2021 dibêjin em navê kompanya nabêjin marka. Dibêje te nîne çû du sal sê sal dî xwe lê bigire sira ye. Sirê. Ew ber çi e? Xwedê Xwedê Latîfî ve kire hene ê. ئەوەی کە نوێیە تەنزیل دەکرێت لەسەر مواسەفاتی ئەو کەسەی دەکرێت کە برێن ئەتوو سیارەکەت دەوێت ئێستا من بۆ لۆ نمونە سیارەکم داوا کردیە لە بۆ برادەرەکی سڕەکەی کەنجە من ئێستا داوام کردیە بە زۆر خەریکی بووم ئەوجا ساری دادێ مانگی 11 شەریکاتەکان داخران خەلک نەدەچوو سەیارەی نوێ بکڕی ئەگەر خەلک نەچی سەیارەی نوێ بکڕێ خۆ سەیارەی کەونیش نامینێ بچی بداتە شەریکەی کەواتە شەریکەش سەیارەی کەونی نەبوو کە بیفرۆشی بازاڕەکە قەت من شتی وانەم نەدیتیە وەک هەولێر و لای خۆمان ئەلمانیا وای لێ هات نە سەیارە کڕین هەیە و نە فرۆشتن هەیە ئیش نییە ئیش نییە. لەمە لەبەر لەبەر ئەوە دڵی تۆ نەخۆشە ئەمڕۆ ئەی مەعرەزا شۆر کەێ بەلێ ئەوی لە مەعرەزان شۆرێ دەکان بەڕاستی کرۆنا زەڕبەشی تو خۆ شتێک بڵێم یانی وەرە وەرە با بنوێسن یاک سیارە کە لوگۆکە نەدەرکەویت یان ئێستا ئەوە لوگۆ ئەوە دیار نییە ئەوە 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 لوگۆی ئەوە دیار نابیتن ئێستا ئەوە کەس بۆنت سبغ بیت لێرە مشکلەیە؟ نا نا لێرە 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 لە ئەلمانیە سبغ لە سیارەی دوو دەستە برین ئەوەندە مشکلەشی گەورە نابیت چکە تو دەتوانی لێرە مهم ئەوێ مەشینەکەی پاکژ بیت ئەو گێڕی پاکژ بی و سێرڤسی تەواو بی دوو سارکەمە پێی دەرێن لە هەولێری هەزە لێرە پێی دەرێن توفو ئازۆ ئەتو دوو سارکە توفو ئازۆ ئەو سیارەی هەبی کابرا بتوانی دوو سارە و سارە بێ مشکلە لێ بکڕی سارەکە بەخۆی دوو دەستە پارەیەکی زۆر پێ نادا کە مشکلەی ئەوێ هەبی با سبوک بی یانێ گە سبوک بی چیە؟ لێرە لێرە نا نا لێرە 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 مشکلە نیە نا ئەو مشکلە نیە لێرە زیاتر خاوینی سیارەکە مشکلەیە سیارە مەکینەی تەواوە گێڕی تەواوە دوو سارکە برێن سێرڤسی سێرڤسی کرابی لەوەی بەناو بکرێ گەنا بەناو ناکرێ ئەو لای ئەو گرنگە ئەم باسی ئەلمان دەکەم. باسی ئەلمان دەکەم. ما کوردستان سبق مشکلە. سبق مشکلەیە. ئەو لێرەش لۆ کوردەکان مشکلەیە. والله بێش وەتکەن. لێرەش کوردەکان. وەنەکەن هەنێ. وەنەکەن هەنێ. وەتکەن هەنێ وەتکەن هەنێ. ئێ باشە ما چاوێتە عەدەسە نازگوری. لێزەرە لێزەر. برێ ئەگەر تو لە ئەلمانی دەپرسی بە نسبەت ئەلمانی سبق مشکلە نیە. مشکلە نیە. قاوینی سەیارەکە مشکلەیە. Betem siyara awsa rojane İskandinavya ama bet Marbelka tu ev diye Marbelka. Ba çi erda nagirît.